هەشتێ ئادارە هەر ساڵێ برۆژە جیهانی یا ژنێ ناسکیریە لە ڕۆژاوایە کوردستانê tevî hebûna rola berbiçav a jinê lê hêj ew rastî gelek bin pêkariyan tê û tundû jî bi cor û şêweyên cuda li dijî jinê têne kirin. Rêvebera Komeleya Mafên Mirovan li Cizîra Rojavayê Kurdistanê evîn cum'a ji tora medyayiya Rûdawê re behsa vê rewşê dike. Li Bakurê Rojhilatê Sûriyê jinê gavek baş avêt rêveberiya Xweser li zêdî nîvê kadirê wî ji jinin di hemû mijara de di mijarê civakî de di îdarî de di siyasî de di mijarê eskerî de jinê karî bû cihê xwe bigirta lê tevlî vê asta ku giyayê lê jin hîn jî rastî tundeyê rastî adet û teqalîda rastî zehmetiyê şmendiya civakî ya bû bi hezarê sala ser jinê hatiye meşandin hîn jî jin êşa wê dikişînin. Rêvebera Komeleya Mafên Mirovan li Cizîrê behsa girîngiya berengarbûna binpêkarî û tundûtîjiyê li dijî jinê dike. Tundeya li ser jinê berdewam e tev got ew tundî bi derê dîtir re ji Sûriyê derê dagirkirî derê dingestê rejîmê de tev got kêmtirin li wan ciya pir tundî li ser jinê zêdeye bi taybet piştî mesela erdhejê. Li gorî amarên dîwanên dadmendiya civakî li Cizîra Rojavayê Kurdistanê di her du mehên çille û Sibatê de ji sala 2023yan hejmarek ji keysên binpêkariyê li dijî jinê hatine kirin. Ji wan 59 keysên lêdan û ziyangihandinê, 41 keysên firejiniyê ango pirkirina jinan, 8 keysên şûkirina keçên zarok ên demen biçûk, 31 keysên cudabûna hevjînan, 2 keysên kuştina jinan, 3 keysên destdirêjiya seksî jî hatine encamdan. Li gorî heman amaran li hemû navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di navdejî Rojavayê Kurdistanê ji bo sala 2022yan 6 keysên lêdan û ziyangihandinê hatine kirin, 7 û 4 keysên kuştinê, 13 keysên destdirêjiya seksî, 1134 keysên cudabûna hevjînan, 206 keysên firejiniyê, 6 keysên şûkirina keçên zarok ên demen biçûk. Tevî ku aheng bi helkefta roja cîhanî ya jinê ji destpêka sed sala bîstem ve hebû lê sala 1975 netewên yekbûyî yekem car aheng bi heştê adarê weka roja cîhanî ya jinê ragihand. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.